Dilovana Gundê Bimişk part heft. Derket ji derve bi nerm û hêdî, bû efsûna ku ev lê xwedî. Pif kir wî darî bi sê meqeman, lê ne bi terzê stran kilaman. Ev dengê zelal û nazik û zîz, wextê ku mişkan ne pak û temîz. Seh kirin destê xwe jî her tiştî, kêşan û hatin ne yek bi giştî. Ji vê awazê bibûna serxweş, temam ev mişkên gewr û boz û reş. Bi dorvanê me bi rê ket çû. Êla mişkan jî tev rez bû li dû. Gelê hemelên ew reş dikir seyr. Hem du ew qas jî divê mane heyr. Bilirvan daket bi çemê wî çemê bi pel. Di nav de hebû kevirek kevirek bi kel. Mîna ku hebin wî du bask û per. Xwe jî nişkeve avête li ser. Heman ku vegov li ser kevirê kevirî. Di dûman melûm her wekî berê. Saeta te xweş be.